Hêjayan li babetên hunerî berdewamiyê didin Hashtag. Grûpek ji hunermendên bajarê Efrînê vîdyoklîpeke nû li ser Efrînê bi navê Qêrîna Hunermendan yan jî Êdî Bes e parve kirin. Rêça me dijwar, şopa me bi xwîn, hawîr me dijmin, qîrîn û nalîn. Rêça me dijwar, şopa me bi xwîn. Qêrîna hunermendan êdî bes e nameyeke ji bo gelê Kurd ku bi riya stranê daxwaza yekrêziya Gelê Kurd tê kirin. Peyvên vê stranê ji helbestên Cegerxwîn hatiye girtin. Amadekirina awazan ji aliyê Elî Aştî hatiye danîn. Karê mîks û masterînga stranê Kawa Cafer encam daye. Her wiha derhînerê klîpê Zekeriya Dîrok e. Tê zanîn grûpa hunermendên beşdar ji Seîd Bîrhat, Elî Aştî, Mîtra Yûsif, Mizgîn û Leyla Agirî û çend hunermendên din jî pêk tên. Her dem û kêlî gule barandin.